Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyrêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen we sehlen. Û van temaşevanê me hevalê me yê ku selam dane em ji wan re dibêjin we aleykum selam we rehmetullahî we berekatuh. Gelê temaşevana Misada we hebe em ê ayetekê bi bi bîr bênin û pey re em ê mêvana bigirin înşallah teala. Dîsa di derheqê tewhîdê de yanî ku em yekîtiya Allah Teala di îlehtî û rebbîtiyê de Em îlan bikin, em bawer bikin, em qebûl bikin ku Allah bi tenê ye di îlehtiyê de û di Rabbîtiyê de û ew bi tenê layîq e ku em ji wî tenê re îbadet bikin. Yanî tewhîd bingeha Îslamê ye. Dawa hemû pêxembera ye. Yanî la îlahe îllallah ji Allah pê bem tu îlahê din ku em qebûl nekin. Romanê ji tewhîdê re ciyekî wê, meqamekî wê zeh mezin heye li cem Allah Teala. Ji xwe însan mexlûq ji bo xatirê vê tewhîdê ku pêk bênin, bi cî bênin hatine xuliqkirin. Allah Teala kaînat xuliqandiye ji bo tewhîda xwe. Ku tewhîdê yekîtiya Allah îlahtiya wî, Rabbîtiya wî, îbadetkirina ji wî tenê re îlan bikin. Lewra di vê tewhîdê de danîna tiştekî di cihê wê de, di eyana wê de, di pîvana wê de. Her tiştekî tu di cihê wê de dênî. Tewhîd jî ew a tişta layîq tu dênî cihê wê layîq. Îbadet Taat, teslîmiyet, heqê ji kê re were kirin ji Allah re. Ê tu wî îbadetî te danî ciyê wê yanî te ji Allah re kir, te îbadet ji Allah tenê re kir ava te weke got bê ha ev tişta ha te danî ciyê wê. Ev kevirê ha ciyê wî ev e. Tu dîwarekî avayiyekê tu çê dikê ev kevir ciyê wî ev e. Tu deynê vir. Her tiştekî tu ciyê wê de deynê. Jixwe hemû emelê me, niyetê me, îbadetê me divê ku berê xwe bidina ê ku layîqê wî ye yanî Allah Teala. Nexwe te îbadet ciyê wê de danî. Heger tu ne ciyê wê de deynî ew bû zulm. Zulm çi ye? Tişta ku heq e li cihekî bê cihê xwe tu nedênî wir tu dênî cihekî ku ne layîqê wî ne ew bû zulm. Ê heq e taat û îbadet ji Allah tenê re were kirin tu nadeynî cihê wê tu ji xeyrî Allah tu ji yekî dî re îbadet dikî eva te zulm kir. Bê çawa niha ev tas cihê wê heqê wê mesela tasa min e destê min de bê di bin kontrola min de bê. Tu vê tasê ji destê min derxê têxê destê xwe de têxê destê yekî dinê de ava dera ku layîq e li wir bê tu nadênê wir tu dênê cihekî dî ava bû zulm. Êdî îbadet jî, taat jî, teslîmiyet jî, qanûnçêkirin jî, îlahtî û rabbîtî jî heqê Allah Teala ye, gote da Allah Teala ev bû çi? Ev bû edalet, ev bû di cihê wê de Lê wadê got ne cihê wê de dê nebû çi bû zulm. Û em ji Allah Teala re xwe bitewênin bi razîbûn û bi zelîlî û bi naskirin û bi muhibbet û îxlas em xwe ji Allah Teala re em îtaatê bikin. Lewra Allah Teala ev tewhîd kiriye sebebê ketina cennetê û nav nîmetê cennetê de. Yanî ji bo ketina cennetê û nav nîmetê cennetê de sebebê wê yekemîn, sebebê ewil, mefteha ewil tewhîd e. La îlahe îllallah. Yanî ji Allah pêva. Em tu îlaha qebûl nekin. Ji Allah pê va em îbadet û taet ji kesî dî re nekin. Kesê ku ji vê tewhîdê heddê xwe derbas bike û lingê wî bişemtê agirê cehennemê jê re wacib dibe û ew der cih sekinekî pîs e. Ev ne tiştekî ecêb e, bila ji we re ecêb newê. Allah Teala Layiqê îbadetê ye. Allah Teala bi tenê layiqê îbadetê ye. Allah Teala tu ji bo wî wilo çêkiriye. Tu vê wezîfê nekê, tu herê ji xeyrî Allah Teala tu ji taxûtekî re îbadet bikê, ê ku heqê wî ne cehenem bê naxwe çi ye? Asl û bingeha her emelî tewhîd e. Rabbê alemê dibêje çi? Dibê le in eşrekta Wellahî heger tu şirîka çê bikê la yehbatanne ameluke wê emelê te bişewtê. Te çi tiştê qenc û baş te kiribin lê ku pê re şirk hebê emelê te kirinê te tev dişewtin we la tekunenne û muheqeq wellahî tê bibê minel xasirîn ji wan însanê got xisarê de ne. Însanekî çiqa qencî kiribê, başî kiribê, xizmet kiribê, alîkarî ji însanan re kiribê, feyda wî, menfîeta wî gihabê însana, gihabê heywana, lê ku ji Allah Teala re şirîk çêkiribê. Yanî heqê hakîmiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah Teala dabê hinek kesê din ê, ew dibê muşrik, emelê wî dişewitê. Di ayeteke din de Rabbê Alemê dibêje, Ev ayeta ku me xwendî sûretê Zümer ayeta 65 bû. Heger tu şirîka çêkî wê emelê te bişewtê. Ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibêje çi? Sûretê Kehf ayeta 103 heta 105 dibê Qul dibêje ya Muhammed hel nunebbiukum bil exserîne e'malen Ew ê ku xisirîna Bêhtir xisirîne ji hêla emel ve ku emelê wa tev pûç diçe. Valayê xisirîna ha ev a, Ellezîne zelle sa'yuhum fil heyati dunya. Ewanê ku xebata wa kirinê wa yê di heyata dinyayê de hemû windan e. Û wehum yehsebûne ewana jî ji xwe re zan dikin ku ennehum yuhsînûne sun'en sinetekî qenc dikin. Ew dibê wela em sinetekî qenc dikin. Ev partiyê me yê siyasî Ku em heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê em didine van serok û mezinê va partiyê xwe. Em pey va qanûnê beşerî, layiqliqê û demokrasiyê diçin. Ew dibê qey em sinetekî qenc û baş dikin, lê belê emelê wa tev pûç û beredayî diçê. Ha ûlaîka vana kî nin ê ku emelê wa di xisarê de ne û emelê wa tev pûç diçê û ew li cem xwe dibê em qenc û baş dikin, ellezîne keferû. Ûlaîke ellezîne keferû. Ha wa wanê kafir in. Însanê kafir ew ê ku kafir bûne bi ayatî Rabbihîm. Kafirê bi ayetê Rabbê xwe ne. Yanî ayetê Rabbê xwe, kîtab û qanûn û nîzama Rabbê xwe înkar dikin. Ha vana emelê wa tev xisarê de ya û heyata wa tiştê ku di heyat û jiyana xwe ya dinya de hemû pûç û beredayî ne. Kafirê bi ayetê Rabbê xwe ne we lîqaîhî û bi leqayî hatina yanî piştî mirinê ku wê hene huzûra Rabbê xwe. Êdî vanê wilo ku ayetê Rabbê xwe înkar dikin û baweriyê bi qiyametê nayênin, fehabitat a'maluhum emelê wa tev dişewitê Êdî ji ber ku emelê wa tev dişewitê, îmana wa tune ye, muşrik in, fela nuqîmu lehum yewmel qiyameti weznen, ji xwe roja qiyametê em ji wan re weznekê, yanî mêzînekê, kêlomêzînê em nadênin, kêlomêzîna ku emelê wan bipîvê, ji xwe ti qenciya wan nîne kî. Ji piştî vê kafirtiyê, piştî vê şirkê emelê wa tev dişewitê. Ê tiştekî wa ye ku tu bipîvê nîne. Yanî qenciyeke wan nema. Vêga kêlomêzîn ku xêr û guneha biwezinênê ji kê re heya? Ji mislimanan re heya. Yanî însanekî misliman e, bawermend e, ehlê îmanê ye, kafirtiya wî tune ye, şirîk ji Allah Teala re çê nekirine, ji vî gunehê mezinî dûr e, ji muşrikayî dûr e, lê belê bi vê mislimanetiya wî re tu bikê nekê hinek gunehne wî hene. Xêrê wî jî hene, gunehne wî jî hene. Haydî ji vî re wê kêlomêzîn wê werê danîn ka xêrê wî zehf in an gunhê wî zehf in. Lê ji va kafiran e ji xwe kêlomêzîn Allah Teala dibê hewce nake. Em kêlomêzînê ji wan re nadênin. Naxwe însanê kafir, însanê muşrik Kirinê wî tev pûç û beredayî ne. Ew cem xwe demqenc û baş dike. Meda ana ev însan hemû li pey va partiyê xwe yê siyasî diçin. Ya ew dibê. Bi vê partiya ha wê edalet were, bi vê partiya ha wê heq û mafê me were, bi vê partiya ha wê ekonomî baş bê, bi vê partiya ha wê edalet çêbê, bi vê partiya ha wê huzûr were. Ev sed sal e însan kesê ku ji xwe re dibe misliman li pey va partiya diçin. Ka êdî ev sed sal e kanî we çi bi dest xist? Evqa însanê ku kuştinê dikin, diziyê dikin, herba dikin, herba îlan dikin, hemû ne ji va mektebê we derketin, hemû ne li ber va televîzyonê we mezin bûn. Ev sed sal e. Mutehîdê ku bînaya sixte çêdikin, ev mutehîd, ev mîmar, ev muhendis, ew belediye reîsî, ew hakim, ew sewcî, ew qeymeqam, ew walî, ew dewlet hemû ne ji van mekteba mezûn bûne belê. Ew textorê ku sixtekariya dikin, îlacê sixte difiroşin, ev qas şirketê îlaca hemû jî derdê wan nexweşkirina milet e, derdê wan ne tedawîkirina. Ev textor hemû ne ji van mekteba mektebê wey layîq û demokrat mezûn bûne belê. Ev hakim û sewciyê wan hemû ne ji wir mezûn bûne belê. Ev textorê ku organ mafiyetiyê dikin hemû ne ji wir mezûn bûne belê. Yanî hemû kes sixtekarî kê de hebe ji ku dê mezûn bûye? Ji van mektebê we mezûn bûne. Ne ji eğitim sistemî ya İslamê derketina. Ne ji mekteba İslamê û universita İslamê mezûn bûne. Ev qasê ku kuştina dikin, diziyê dikin, talan dikin, xirabiyê dikin, qanûnê herbê, qerarê herbê, emrê herbê dikin. Yek li vî miletî, yek li wî alî, yek li wî alî hinek xwe wa digirin û wî miletî pev didine kuştin. Hemû ne ji van mektebê wey layîq û demokrat mezûn bûne. Belê mezin e. Ev sed salan xebatê we pûç e. Ev ê ku li ser ekonomiyê ne, li ser maliyê ne, li ser ekonomiyê ne. Ne ji vê mekteba we ekonomîst, ekonomî xwendina, bûne ekonomîst. Ê ekonomiyeke ku li ser layîqliqê û demokrasiyê û li ser faîzê bê, ê ji xwe ekonomî rast nabe. Welhasil êdî mînakê wê, ornekê wê zehf. Em nikarin bêjin. Dîsa ji wan ayetê ku Allah Teala ji me re beyan dike ku ev tewhîd çiqasî xêra wê û qedr û qîmetê wê heye û ehlê tewhîdê çiqasî bi qedr û qîmet in. Îman bi Allah Teala anîne û şirk tev îmana xwe nekirine yek ji wan ayeta ev e. Rabbê alemê di sûretê En'am ayeta 82 de dibê Ellezîne amenû Ew ê ku îman anîbin, welem yelbîsû îmanehum bi zulmin û îmana xwe tevlî zulmê nekiribin. Zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Haûlaîke avanê wilo lehumul emnu ji wa re emniyet û bawerî heye. Ew ê ji ezabê Allah Teala ewle û emîn bibin li dinya û axiretê û wehum muhtedûn ew in yê ku hatine hîdayet kirin. Naxwe ê ewleyiyê de, ê di emniyetê de û yê di hîdayetê de kîn in, îman û bawerî bi Allah Teala û Pêxemberî û kîtaba wî, dînî û îslamê anîbin û şirk, zulm tevlî îmana xwe nekiribin. Zulm çi ye? Yanî şirk. Lewra dema ku ev ayet nazil bû, sehabî hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam, sehabiya got ya Resûlê Xwedê, ma ka kê ji me zulm nekiriye? Îlla Ji me me hemû me zulm kiriye, neheqî kiriye, me guneh kirine. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam got mexsed ji vê zulmê ne ev zulma piçûka got yek mesela gunehekî bikê. Zulma mezin got bê inne şirke la zulmun azîmun şirk zulmeke mezin e. Hayê got ev zulma mezin yanî şirk tevlî îmana xwe nekiribê ew î di hîdayetê de ye. Lê piştî got şirîk Yanî şirk tevlî îmana xwe nekiribê, mesela can araq vexwar jî bê, qumar jî kiribê, zina jî kiribê, li mêşin jî nekiribê, rojî jî negirtibê, yanî guneh nikiribin, ev guneh, tamam ev jî zulmek e. Her mo gunehekî bike mo zulmekê li xwe dike. Lê belê ev ne zulma mezin e. Zulma mezin ku yek şirîka çêke. Van partiyê xwe yê siyasî bikine şirîkê Allah Teala. Di çi de dikine şirîkê Allah Teala? Di qanûnçêkirinê de. Di îlehtî û Rabbîtiyê de. Erê. Êdî Allah Teala hevza me bike ji wê zulmê, ji wê şirkê, zulma mezin ku şirk e û ji hemû zulma, ji zulmê piçûk û ji zulmê mezin jî. Amîn. Wa axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û mengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.